Fermandara ku sê şervanên HSD di tobaraneke Tirkiyê de canê xwe ji dest dan. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk daxuyaniyek di derbarê êrîşa duh ya Tirkiyê li ser riya gundê Hermê Şêxo li Qamişloyê belav kir û ragihand, Di salvegera nehemîn ya komkujiya DAIŞ'ê de artêşa Tirkiyê careke din êrîşî fermandar û şervanên me yên ku di salên bihûrî de şerê DAIŞ'ê kirine bi riya dronekê demijmêr 7:15 xulekan êrîşî otombêlekê ku şeş fermandar û şervan tê de bûn li ser riya gundê Hermê Şêxo ser bi Qamişloyê ve kir û di encamê de çar ji wan şehîd bûn û du şervanên din jî birîndar bûne. Li gorî Navenda Ragihandina HSD'ê, ew endamên HSD'ê ji erkê xwe diçûne moleta xwe ya mehane. Di daxuyaniyê de hatiye, yek ji wan şehîdan Aram Mihemed Îbrahîm e ku di şerê dijî DAIŞ'ê de beşek ji laşê xwe ji dest dabû. Her wiha Diyar Cum'a Xelîl, Ehmed Fadil Simo, Berzan Mustafa Şêxmûs in.